Li bajarê Qamişlo, li nava bajarê Qamişlo êrişeke bi dronan pêk hat, Tirkiye êriş kir. Di wê êrişa bi dronê de yek hatiye kuştin, yekî din jî birîndar bûye. Lê heta niha nasnameya wan kesan ne diyar e, yanî yê ku hatiye kuştin û yê birîndar kî ne, ne belî ye. Îro droneke artêşa Tirkiyê devereke nêzîkî nexweşxaneya Dil û Çavan li taxa Sînaa li nêzîkî Berîdê li bajarê Qamişlo bombebaran kiriye. Li gorî agahiyên herî dawiyê di encama wê êrişê de weke min got yek hatiye kuştin yê din jî birîndar e. Artêşa Tirkiyê ji destpêka 2024 an îsal ve bêhtirî 90 êriş bi dronan li dijî herêmên Rêveberiya Xweser pêk anîne. Di encamê de 29 kes hatine kuştin. Her wiha 26 serbaz û 16 sivîl birîndar bûne. Di nava wan de sê jin û sê zarok jî hene. Her tiştekî nû di derbarê vê êrişa bi dronê de bigihê Rûdawê, em ê jî li ser ekranan ji we re pêşkêş bikin. Li navçeya Mabeta ya Efrînê û hejmarek gundên wê çekdarên Grûpa Sultan Silêman Şah baca derîbeya zorane li ser gundiyan disepînin. Li gorî tomareke dengî ya muxtarekî nahiyê divê her malek 100 dolarî bide çekdarên Emşatan. Li nahiyeya Mabata ya herêma Efrînê û hejmarek gundên wê, Mihemed El Casim Ebû Emşa, fermandarê grûpa Siltan Silêman Şah a girêdayî Tirkiyê, bêş û xokiyeke nû bi ser gundiyan de sepandine. Li gorî tomareke dengî ya muxtarekî nahiyeyê ku ji bo Rûdawê hatiye şandin, divê her malek 100 dolarî demildest bide grûpa navbihurî. Ednan Mûrad mafnasê Efrînî ku ji gundê Mêrkan ê nahiyeya Mabata ye ku yek ji gundên bêş û xûkî bi ser şîniyên wî de hatiye sepandin, ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgilî îşkere kirin. Dê Be'dîna wana 48 gund tabi'ê nahiya Mabata ne. Gundê di herî mezin tê de Be'dîna ye dûr 1000 mal tê heye, Kaxrê dûr 500 mal tê heye, gundê Husê dûr çar 500 mal tê heye, her Mabata bi xwe nahiye ye teqrîbî 4000 mal tê heye. Yanî mişkile ji Çomezna û Elcara û Birka û Reca û tê gundê Husê, Birîmce, Mabata, gundê Selo, Ereba, Derê Be'dîna, Ereba, Kurkê Jêrin, Kurkê Jûrin, Emara, Şêxûtka eva hemî di bin deselata Emşat de ne. Îcar her malek neşteciyê gund e li mala xwe ye, gotiye şuxlê du saeta divê her malek 100 dolarî bînê teslîmî muxtarî bike û yê nedê vê re husê xwe nekin em ê ji ber em ê herin wan bigirin. Yanî zerfê 24 saeta divê her malek 100 dolarî bidê. Mûrad her wiha ji Rûdawê re eşkere kir ku welatiyekî Kurd ku xwestibû vegere gundê xwe yê Mêrkan ji aliyê çekdaran ve hatiye girtin. Çû gihîşt qitmê, li qitmê hat girtin, ji şirta eskeriyê girtin. Şirta eskeriyê teslîm îstîxbaratê Tirkiyê kirin, li wê derê ewa li cem hebin Emîdek mesûlê wan e. Ana bû du hefte li wê derê ye. Taban hew zariyê wî jî girtibîn. Zariyê wî berî du roja berdan. Bes ew heta bi niha li wê derê li cem îstîxbaratê Tirka ye. Ne diyar e ka wê çi bibê. Navê xwe Rêber Ehmed ji gundê Husê. Her di vê mehê de Ebû Emşa bi dehhezaran dolar wekî bêş û xûkî bi ser şîniyên nahiyeya Şiyê û gundên wê de sepandibûn. Li gorî tomareke dengî ji gundê Hêkiçê ku ji Rûdawê re hatibû şandin, fermandarê Emşat gefa girtin û îşkencedanê li şîniyên nahiyeyê xwaribû. Li gorî çavkaniyeke taybet bi Rûdawê, her du welatiyên Kurd Umer Bîlal û Bekir Dîlkê ji gundê Qermitliq li ser destê çekdarên grûpa navbihurî hatine îşkencedan. Hisên Umer, Rûdaw.